Eşeya bi vê rihî yozmîş dike û em dibînin fewdok çêdibe û xelk dibe hevo Ishahî we îleto ye. Ême ez dibînim di nav re tiştin hene Xwedê bi min û te re dibe gerek tu hoj wîn zanin şûrê Xwedê dibe rûh we heyat rûh we heyat tê de heyat heye. Tu herê Ishahê didiyê bibînê. Di ortê mişkilê te de, di ortê zirûfî tu tê re derbas dibê, di ortê tengosiyê, nexweşiyê, giçiyê, tu dibazê telefînê, tu dibasê filan tiştî, filan şexsî, lê Eşeya dibê çi? Di du, Ve yehdus fil eyyam el axîre ene cebel heykel rab yusbih ismahu esma min kul cîbal ve ya'lu fewqa kul tilal tetewafed îleyhî cemî el umam. Dibê şe'b gîtên. Wê ji te ya heba ço di heyatê te de tune bin, te hilnekişê ser mişkilo key. Zirûfî te, zirûfî te, tengosiyê te dîn e û hilkiş ser, hilkiş ser, sifrî eş'ye sifirkî nebewî dibê çiqaso tengose hene, çiqaso êşek heye, çiqaso hirûb hene, çiqaso tengosi di heyatê te de heye, hilkiş ser wê çoyî dibê çiqaso umem hene, wê îştê binirin, bibîsin û heva e'lan ikin ji min re û ji we re. Eye yek dibînê, yekî din ji kenîsok din, yekî din heyatê gêndim mubarek e, jê pirs ke bibê tu çiqaso hilkişiyê ser çê. Ço sebeb intisar remzik ino ev serket hîn rînê nabînê û ru'ya tine ji ne ji heyatê xwe re ne ji heyatê aîlê xwe re tu di xeteriyê de xaka me birokê me tu di xeteriyê de ye û her yek ji me di xeteriyê de ye. Dixê dawê û ru'ya hebe nirîn hebe Xwedê gi tiştî bixeyrîne ecwa û bixeyrîne. Paşê ku tu temam bike wê çanî dibê min dengik bîst men nursil indeizin qult ha ena ersilni. Dixê dawê te erselî tine bê ne mesmûh e tu ve hetê. Şe'bî te dimre, şe'bî min dimre, her yek ji me li vi derê. Men nursil, kijan pêxemberî em bişînin, ne îşê min e. Li vi derê ni milo xwe bidebirînin. Ya ehebba milo em ji xwe re bi şûrê Xwedê nekenin. Wê îştê me noka destpêkê îçtîmaê min got çi? Dibê rûçikê erdê xerib. Ji 24 do dest pê tedenneset el-ard tehte sakinîha li'ennehum bibê li'ennehum te'eddu ala şerî'ati we neqedû el-feraid we nekesû el-ehd el-ebedî lizalike Tehametûm lanetul ard. Ya heba, yek cora em dibên xêr bi şe'bî me ano bî, bi sebebê lanetê şûrê Xwedê me şikand. Doxê me destpêkê îctîmaê mê kir me got lanet hene, hûn zonin lanet çi kir? Şe'b do qirton. Şe'b do qirton. Sebebê lanê te li xwe tînê, li qiçko tînê, li zirûfo tînê, tedenneset el ard. Dibê erd bîni cês. Tedenneset el ard. Bi sebebê çi? Çi çêdibe? Bi sebebê çi ye? Şûrê min şikandin û sozê xwe bi min re şikandin. Wezanî sifir eşeya tê de û tiji zêr û kenz hene gi bes em lê bigerin. Hev kinûzno li cem me hene bes em venakin. Kinûzin hene bereketin hene ser şebî me. 25. Şeş do bixwînê dibê ser çoyî Orşelîma Xwedê kê çi çêkê? Me'dûbe, şobînek, yanê xorinik. Tu mezûm e, ez teva mezûm im. Dibê şeş do tu bixwînê heta heşt. Yemseh es-seyyid er-Reb ed-dumû'a el-munhemire ala el-wucûh yuzîl ar şe'bî min kull el-ard haza me tekelleme bihî er-Reb. Got ji şeş do bixwînê toliyê te dikînê derkê. Şeş dibê xorin ji te re heye, bereket heye. Giriyê te, şewatiyê te ê herê doxê te biftilê cem. Doxê tesbîh di mala de be. Ez ji xwe sine dibê em rehet in. Dibê em westîn in. Qesî te em çi bikin? Ez dibêm her tesbîh vêxe, her ternîmo vêxe. Her tesbîho vêxe, her ternîmo. Ternîmok çîçik bibe, dibê seyemseh kul dem'a min uyûnî. Ku doxê tesbîh di malê te de tune bê, ternîm tune bê, malê te çê nabê, mêrî ma naye, qiçkê ma nane. Sebeb ne qesîs e. Î li vir diseknê, kî tê milo werê. Sebeb ino ez teva tesbîh nakim. Dibê wê çanî her istirîk ji çavê te de keye bi Mesîh. Xwedê şivanê me ye û hewa me têr dike her sonîkê. Û hew li ser me diseherê û me bi tenê bernadê. Ayet di du û sisê. Hiro, kî şivanê heyatê te ye? Kî şivanê heyatê te ye? Îtîkalê te ser kê ye? Heva Ehd el Qedîm e, ya heba Ehd el Qedîm e peymanê xwe. Elam dîsa 35 de şobînek şebî Xwedê şa dibe û îbtîheş şobînek çê dibe û mecdî Xwedê tê xuyan, mecdî Xwedê tê xuyan, rimetê Xwedê tê xuyan. Di ayetê çar de toliyê de dibe çi? Ve ye'tî ve yuxellisakum. Ve ye'tî ve yuxellisakum. Wê îşte di ortê tengosiyê ti tê de derbas dibe, ye'tî ve yuxellisak. Nexweşî ye, gire'twîn e, giwestobîn e, gi her tiştik e, ê were te xelas ke. Heta 35 ehebba heva nubuet in. 36, 37, 38, 39 me diftilîne eşe'ya tarîxê. Me diftilîne tarîxê. Hedesek tarîxî siyasî çêdibe, eşe'ya me diftilîne û ji me re hewl dide divê tu bixwîne. Di ortê de şexsek heye, qerarên siyasî dibe, paşê pûşman dibe. Têl mê dike, eşe'ya mêkirinê gênde jê re hewl dide. Dibe li eno te şoş mê kir, wîn zanin Melek, Yescod, Nebî. Yetekellem. 36, 37, 38, 39. Çi dibe? Melek qerara dibe û tobe dike, secde dike û dixê secde dike, mucerred secde kir îstîcabê tê. Tavilê Xwedê cabê jê re dişîne. Dibe xeberek pîs kê were jê re û şînda kê biftilê erdî xwe. Metirse. Ele fikra, ji nav çar meleko Heseqiye bi ser ket bidûn herb. Giteherê 37, 36. Ve hedese fî tilkel leyle ene melake Reb qetele mîe ve xemsin ve semanîne elfen min ceyş el eşûrîyîn. 135,000 mere ji wan mir. Bi xwe bi xwe. Cêşî te hîsar dike, cêşî te dihedmîne, cêşî tehdîdê dide te, 135,000 mere ji wan mir. Bi sebebê çi? Hezeqiye çîlmê kir, Eşe'ya dengî Xwedê bîst. Hir û rind zanibe, dengî derdorî te, ti dengî kê dibîsê? Eşe'yaî di heyatê te de kî ye? Melek bî, poçe bî, ne dilivî, illa ki bibîsê dengî Xwedê. Ya şebab, ya ehebbe, Qiçkê Xwedê, em çû dilivin. Ge em kê yekê bixwazin em çû dilivin. Ge em kê bişixulin em çû dilivin. Em malê xwe xera dikin û poş em dibên, Ya Rab, te çi kir? Xêr Xwedê bi me ana kir. Hezeqiya, nav destî Xwedê rûnişt, cab dihat ji Xwedê mubaşir. Ez bi hev ve girê didim, ez dixwazim anakî naka şînê emîn halleluya hebû. Her stêrkek çavê te te da giriyê, dêk bavkê te, Xwedanê te, qesî te, kenîsê te bi te nahesê, hewê were bi mesînê. Êl me sêr dikin, tu li ku derê dibê, ne bes e. E esirî me. Ê Hezqiya gerek. Xwe bidem rondo kî şînê wî bû. Tehdîd jê re hatên û hicûm hatên û der. Ez şînê wî bûm meya biçiyo cîkî bilind. Bes Hezqiya diçî ku mehderî Xwedê diseknî heta elan werê dilivî. Bi sebebê mê kirinê gênde ku ax ya Rab tê bîrê te. Ê min konî ser xwe min we kir. Ez ê deyî vê nikanim û dagirî. Pîşê Xwedê dagirî.